Emerîka û jiyana nû ji hezarên penaxwazan re, di gelek qonaxa re derbas dibe, ta ku ew kesên nû dibin beşek ji jiyana Emerîka û rengekî nû li rengê wê zêde dikin. Li vî welatê berfireh, çand, ziman, kelepor û zanistiyê milyonê mirovan têkel dibin û derfetên pêşveçûnê li ber her kesekî nû tê vekirin. Lê di heman demê de jî ew ne tiştekî asan e û demeke dirêj distîne da ku jiyaneke nû ji wan kesana re bê avakirin. Dilşad Esman yek ji wan kesê bi serfirazî cihê xwe li nav civata Emrîkî girtiye û di nav reh û giyana wê de hêdî hêdî şaxê xwe berdide wekû şehrezayê parastina înternetê li Washingtona paytext. Berî ku ez bigihim Amerîka ez li gelek dera mam. Demakî baş min li Fransa jiyana xwe yanî ez li Fransa bûm, ez çûm Îrlanda, ez çûm Brîtanya lê dawî ez hatim Amerîka. Tişta ku hişt ez werim Amerîka, Amerîka ev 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 tişta klasîkî ê ê ino ev communityya girtî ê ku tu nikarî derbas bî yê de tu nikarî bibî parçek jê nîne. Wextê li Fransa bûm bi rastî zehmet bû ji min ku ez bibim parçekî ji Ji komînîtiya Frensî a teknolojî yanî akadîmî zehmet bû ku tu derbas bibê. Ziman, kultur piçkî ne weke ne weke ne kulturekî gelkî vekirî ye. Lê belê Amerîka Amerîka ev e. Amerîka dewletekî vekirî ye, komînîtiyayê vekirî ye, kulturayê vekirî ye. Tu karê bê Ez karim wekû kesekî Kurd, wekû kesekî ji Almanya, wekû kesekî ji Kurdê bê ez karim beşdarî bim li vir, bibim parçekî ji vê community û tiştekî bidim û ez tiştekî jê bibim. Ne gelkî zehmet bû bi rastî ji min re. Şerê Sûriye guhertineke mezin di jiyana Dilşade çêkir. Guhişt ew bibe yek ji kesên serekî ji bo parastina çalakvana ji rejîma Sûriye û grûpên tundraw re. Bi rastî xwendina min tehleqayî bi security nebû. Xwendina min software engineering bû tehleqayî bi security nebû. Lê ez di 2011 de berî wêna jî bi çend sal rejîma Sûrî gelkî dijî înternêt e. Kontrola înternêt dikir, websaytên kurdî dihat digirt, xelkê îtîqal dikir, wan wan digirt ji bo axiftina wan li ser înternêt û dûvra şoreşa Sûrî jî dest pê kir. Înternêt cyber security parçeyekî gelkî giring bû tê de. Min li ser wê terkîz kir û min dît ino tiştekî baş e ku dikarê alîkariya xelkê jî pê bike û û va ev bû şeş sal. Înternêt û parastina wê bûye beşekî girîng ji jiyana cîhanê ve. Êdî hêza welatan tê pîvan bi xurtbûna sîstema parastina înternêtê li wî welatî. Îro tiştekî ne heye a bi îngilîzî jê re dibêjin internet of things, interneta tişta. Îro îro televîzyona me li ser internetê ye. Îro kamîrena biçûk hene êgo êgo malbatê li zarokê xwe dinirin ê ê razayî te nas ê li dergûşa xwe razayî di rêya wê kemî li zarokê xwe dinirin ew jî li ser internete. Ev tiştana tên avakirin bi milyona di rojê de lê kes haj security namêne. Ji bo wilo em ditirsin îro em ê bigihin merhelakî dî ku kontrola cyber security namêne û em ditirsin jî ku internet bikeve rojkê ji van roja. Ji dema ku Dilşadê gihişte xaka Amerîka, wî bi lez dest bi karê xwe kir û derbasî nav civaka Emrîkî bû wekû şehrezayê înternetê û gavnî pêşketî avê di di vî warî de. Ji min re bi rastî nerm bûm. Ez nerm bûm. Min ti min ti tiştek nîgetîv wilo li dora xwe çênekir ku ku ez nebim ku nehêlê ez bibim parçekî ji ji vê community ev tiştek. A di doyê bi rastî şansê min jî piçkî heye karê ez dikim di vî demê de gotî piçkî giring e. Em jî li Washington in te nas dikir ew jî asîma siyasî ye li vir. Mesela cyber security gelkî giring e. Ez cihkî hatime ku şer şera cyber security li wir germ e. Yanî Sûriye şerekî cyber security gelkî germ heye. Îran şerekî germ e. Rûsya şerekî germ e. Ê ez ji wê mentiqê hatime baş li ser wî mijarî min îş kir. Ji bo wilo ez hatim vir û gotî ew ew firsa tu behsê dikî peyda bû ji min re. Bi rastî xwendin jî yanî em tên ji wir çiqa li wir xwendina me baş bû nagihê mistewayê vir. Li vir jî Ez hazir bûm meselen dixwendin û xwendina xwe heta ana ez xwendina xwe berdewam jî dikim. Ev jî piçikê alîkarî kir. Dilşad li xwe dinere wekû pirekê di navbera Kurdistan, Sûriye û Amerîka de û pêdeviya wî bi her du aliyan ve heye. Karekî dî min kiriba. Wek gotî bi îxtisasekî dî teleqayê bi înternêt nebû yan bi communication nebû belkî ez ê bûbam Dilşadê Amerîkî. Lê karê me înternêt a. Ev înternêta ku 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 em em dixwazin xelkê bi hev re bigirêdin. Ji bo lo ez girêdayî me bi ehlê xwe, girêdayî me bi Sûrî yan ez ez girêdayî me bi Kurdistanê û ev em bi hev re li ser van mesela kar bikin. Wextê înternêt li Kurdistan paqij be, baş be, siratin baş bidin xelkê, cyber security di mistewakî baş be, wê biznes li Amerîka baş be. Ev ev kesê Kurd li Kurdistanê wê tişta ji vir bikirin, kesê ji Amerîka wê tişta ji Kurdistanê bikirin. Ev ekonomî ya her ya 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 dinyayê tevayî ya cîhanê bi tevayî giştik wê baş be. Te nas kir înternet wilo kak Luqman. Yanî ême bileks wextê ez bûr de herim bi karê xwe ez ê bêhtir girêdayî bim. Ez ne tenê li ser Sûrî kar dikim, ez ser duwelna dî jî kar dikim û eyn wisa ye. Lê ez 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 hîn bi zimanê wextê ez dinivîsim ser teknolojiya bi rastî em em bûn yanî bû du dilşad jî. Dilşadek bi îngilîzî heye heta Facebookê min jî di do hene. Yeka bi îngilîzî ye yeka bi erebî û kurdî ye. Te nas kir? Çiku divê tişta ku ez ji vir dibim ez behsa yê li vir jî bikim. Jiyana Amerîka mîna zayîneke nû ye ji kesê penaxwaz re. Bi hemû sermiyan, çand û hişmendiya xwe tên strandin di navê jiyana avakirî de, bê yase û prensîbê kapîtalîzmê, bê wendakirina nasnameya resen û wergirtina nasnameyeke nû ku bi rastî bibe pira di navbera her du aliyên jiyanê de. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.